Partiya Sosyalista Kurdistan çaremin kongre xwal dardixe bi duruşmeya ji bo pirsa Kurd çareseriyek federal serokê bereyê Partiya Sosyalista Kurdistan yani serokê vê demê Bayram Bozyal bi yek listeyê dîsa weke ez serok em dikarim bêjin di kongreya çaremin de weke serokê Partiya Sosyalista Kurdistanê hate hilbijartin beşdariyekî zor zêde hebûn ji partiyên siyasî ji Rojava û nûnerên gelek partiyên dinyê Avrupayê li diasporayê jî beşdarî kongreya çaremîn ya PSK bûn niha Birêz Bayram Bozyal gel min e ez benî bi xêr ve carekî we pîroz kin ev cara duyem e weke serokê PSK tên hilbijartin çi cudahiya vî kongreya we ji kongreyê din hene dixwazî çi bêje? Cudahî ew e ku ev kongre di serdemek pêvajoyekê hassas û giring da çêdibe. Elbette kongremê berê jî gelek mijarên giring di rojava xwe de hebûn nîqaş kirin. Lê niha hûn temaşe dikin em dibînin ku rojhilata navîn da serûbiniyekê mezin heye. Devletê berê durixin sîstema saztalaborîya dijî Kurd êdî hatine emrê xwe dawî û qeyranekê mezin heye yani ji bo siyaseta dijî Kurd siyaseta rojhilata navîn bi taybetî jî li Rojava hûn zanin Kurd niha rûbrûyê firsendên dîrokî hene ji ber ku rejima Esad têk çû û rejima xwîn xwar ku sed sale em bêjin zulm û neheqî li Kurdan dikin. Li wir perşekê welatê me nêzîkî azadiyê ye ew îhtîmal roj bi roj zêdetir dibe. Li wir hewlanên gelek baş û hêvîdar çê dibin ku gelek Kurd li wir bigîşe azadiya xwe ji ber ku hûn zanin bi hevdîtina Sarok Barzanî û Mazlûm Abdî piştî wî jî 26 Nîsanê da kom civîna konferansa qamlaşlo û dû jî avakirina heyeta müşterek çarê hezîranê vana emî gavên dîrokî ne emî vana gavên mezinin gavê zêrînin ji bo ku milletê me li Rojava bigîşe statûyek bibe xwediyê mafê xwe neteweyê û her wisa Sûriyeda Kurd dikarin ji bo avakirina devletekî sistemekî demokratîk federal jî rolekî erînî bilêzin ji bo vê ev konferans kongra me rastê vê meseleyê hat lê hûn zanin Tirkiye jî pêvajoyek heye pêvajoya çekberdana PKK ew jî pir giring e ji ber ku ev şer û pevçûn ev 5 sala ku bû sebebê xesarê mezin firsenda dewleta Tirkiye ku êrişî her çar perşeyan bike û siyaseta legal bloqa bike niha piştî gelek hevdîtinan niha ew biryar hat dayîn îhtîmalê ku van rojana ew realize jî bibe yani ew mesele silah piştî wî qonaqekî nû dest pê dike em hîn nizanin lê em zanin ku firsendekî nû heye divê Kurd tefaqekî xweyekê rêk û pêk çêkin destê bidin hev ku bikarbin vê firsenda zêrîn wergerînin ji bo qazançkirina mafê xwe neteweyî di destûrekê nû da. Duruşmaya vî kongreya we ji bo çareseriya pirsa Kurd çareseriyek federal bi taybet we vî duruşmayê hilbijart lewra proseyek dimeşe û tiştê ku tê axaftin cuda ne ji bo çareserkirina pirsa Kurd we xwestin peyamek bidin gelo yan jî çima bi vî duruşmayê we vî kongreyê de ev şiarekê me ki esasî tabî roja hewil heta îro li gor nêrîna me li gor pêşbîniyê me em bêje sîstema federal herî baş e ji bo çar perçeyan ama lê taybetî em ji bo Bakur dibêjin lê îro problem yani hewcedarî çi ye îro em bêjin mesela Kurd bi awek rojevê de ye dawî şer û pevçûnê tê PKK xwe fes dike ana herkes bala herkes ye ew çi bibe boy Kurdan wê devlet çi Kurd bo Kurdan bide Kurd wê çi fazin li vir nezelaliyek heye rêşûbûniyek heye hem peyamê devletê de hem jî peyamê Öcalan da her du ajî jî tiştekî eşkere nabêjin ev jî dibe sebebê sergêjî û bêhêvîtiyê ji bo wî em dibêjin Kurd statû dixwazin ew statû jî divê federal be û li ser wekeviya her du milletan be ku ev sasalaborî dubare nebe yani eger ev mesele li ser heqiyê edaletê wekeviyê ava nebe û Kurd jî xwe azad hîs nekin û nebin perşekê vê welatî bi seran serê Tirkiye li vir marûm nikare behsa aşîtikê mayîn de bike. Boy wî me bangewazî kir ku devlet divê firset nede ku
ev hasara sasala borin dubare bke dirêj bibe yani sasal bi şer û pevçûnê devam kir ana jî bi gotinên li ser înkarê û em bêjin gotinên ku ne rastiya mesela Kurd mesela Kurd safî kiriye filan ev feyam dibe sebebê ku ev mesele qeyran devam bike dibe em bo wî zelalî dibêjin mesela Kurd federalî dibe ji bo Tirkiye sistemekî federalî dibe ev ne tenê bo Kurdan jî ji bo emî Tirkiye jî û bo Tirkiye jî sistemekî baştir e. Geleki spas ezbeni carektini piroz be beli kongreda axaftinin nünerin partiyin siyasi vanjı axaftini xakir bir yekten get karın bejim ko axaftini ko dvi kongreda hatın kırım bir geçti lisar gringiya konjöktüre heyi o geçeden uyanjı peşveçünin le roşilata navin لسر وام بون دیسا دوباره بکن بایرام بازیل دیسا وکه سروکی پسکی حتی هل بجارتن لورا به یک دیسه که کنگره اخواه چارمین پسکی لدار خست